dinyayê li her derê dakevne qadan ji bo rewşa tenduristî ya seroketî. Serokê ku ji bo mirovahî tev da. Rêberê gelan, Rêberê mirovahiyê Abdallah Ocalan yê ku zêdetirî 22 salan e ji bo ku şerê mirovahiyê dikir, şerê ku desthilatdariyê têk bibe ji bo tevahî dinyayê. Îro rewşa serokê mirovahiyê ne diyar e. Rewşa xwe tenduristî gelo bi çi rewşê re derbas dibe ye. Ji bo vê yekê careke din ê dewleta Tirk, careke din ê Partiya AKP dixwaze ku careke din ê îrada gelan têk bibe. Xedîce Mihemed, em îro daketina qadan e ji bo tecrîda ser seroketî tê meşandin va nêzî du salan e ti xeber ji seroketî tune ye, ti rewş ne zelal e. Em dixwazin tecrîdê li ser seroketî were şikênandin ji bo dewletên AKP û ên desteyê didine wê vê tecrîdê li ser seroketî qewîn dikin. Em wekî gelê Kobanê nelet û şermezar dikin û em bangewaziyê li hemû dinyayê dikin dakevine qadan ji bo rewşa serokê me ne zelal e. Wekî gelê Kobanê bangewaziyê xwe li hemû dinyayê dike ji ber ku tenê meş, mitîng her tiştî ku em bikin têrê nake ku em vê tecrîdê li ser seroketî bişkînin. Em wekî gelê Kobanê bangewaziyê me li hemû dinyayê li hemû Kurdên Ê ku hane de kanibin ku tiştekî ji bo vî tiştî bikin, vê tecrîdê bikin, vê tecrîdê wî neşkênandin û serokê me ji binî zîndanan derxin ya ji rewşeke zelal ji me re bêli bikin. Ji bo me Kurdan ne ji bo tenê Rojava ji bo hemû Kurdê dinyayê serok xeta sor e. Serok xeta sor e û em dixwazin rewşeke zelal, rewşeke zelal ji me re zelal bikin. Em bangewazê me li hemû dinyayê, li hemû kesên ku kanibin ji me re rewşê seroketî bêle bikin. Em îro daketine qadan e, em dixwazin li hemû dinyayê daketine qadan e. Em dixwazin rewşê serokî me zelal bibe û em kanibin xeberekê jê rakin.